112 sal bi ser avakirina yekemîna xwendingeha Kurdî li bajarê Xoyê derbas bûn. Li 22 Çiriya Pêşîna sala 1913 a zayînî de, yekem xwendingeha zimanê Kurdî ji aliyê Simko Şikak ve bi hevkariya Ebdulrezak Bedirxan û çendin rewşenbîr û siyasetvanên Kurd li navenda bajarê Xoyê li ciheka bi navê Xan Serayê hate avakirin û 29 xwendevanên dibistanî yên xelkê bajarê Xoyê û deverên derdorê tê de beşdarî kirin. Pêka gotina lêkolînvanan ev xwendingeh heta sala 1916 berdewam bûye û mamosteyên ve ji çend aliyên Kurdistanê ve hatibûn ên wek Ebdulrezak Bedirxan û Mela Mihemed Turçanîzade û çendin mamosteyên Kurd ên ji Ermenistan û Azerbaycanê bûne. Avakirina vê xwendingehê piştî avakirina Komela Cîhandanî ji aliyê Simko û Ebdulrezak Bedirxan ve bûye. Li xwendingeha Kurdî de bilî ziman, wêje û dîroka Kurdî û zimanê Rûsî, beşên perwerdeya pîşeyî wek pîşeya dartaşî anku necarî, werzeriya pêşketî, kargehek asingirî û herwisa nexweşxaneyek modern bo çareseriya bêberanbera pizîşkî ku çendin pizîşkên taybet hebûn, hatibû avakirin. Budceya avakirina vê navenda hînkarî û perwerdeyê ji aliyê xelkê deverên cuda yên Kurdistanê ve hatibû dabînkirin, pêka gotina hinek mamosteyên olî, xums û zikata vê salê bo hikûmeta Kurdistanê ya bi rêberatiya Simko hatibû şandin ku vê xwendingehê ava bike. Li 21 Çiriya Pêşîna heman salê de zêdetir ji 40 kes ji hêzên Simko bi van 29 xwendevanan û mamosteyên wan, li navenda bajarê Xoyê de rêjeyeke serbazî bi rê ve birin û Simko pêşengê vê rêjeya serbazî bûye. Tevî ku lêkolînên berfireh ji aliyê lêkolînvanan ve li ser xwendingeha Kurdî ya li bajarê Xoyê hatine kirin, lê bi tenê hejmarek ji van lêkolînvanên têkoşer lêkolînên xwe yên zanistî dîrokî belav kirine û li ragihandinan de nivîsên xwe şirove kirine. Li vê rojê de em vê keda tevgera Kurd bi rêberatiya Simko Şikak bi bîr tînin û bi bilind dinirxînin.